Piştî ku li şeva 8 ser nehî vê mehê belema wan deryayî ceda li Tirkiya nuqum bît û 34 kes dibine qurbanî ku 15 ji wan Kurd bûn, termê çar ji wan gehiştine Herêma Kurdistanê û li goristana hatine veşartin. Peyam beşdarî tazî Îsa Ebdirehman û kurê wî bû. Navbirî digel pênc zaroyên xwe bûyne qurbanî û bi tenê hevjîna wî rizgar bûye. Kesûkarên wî dibêjin, belema wan şiyanê helgirtina kêmtir ji 10 neferan hebû, lê qaçaxçî 35 kes lê siyar kirîne. Lewma jî ev rîdana diltazîn peyda bûye. Te spasiya vî xelkê hemî dikim. Xelk hemî ji min pitir aciz in. Ew ewil û heta vê gavê harî me kirîn û heta nav taziya me û heta nav ziyareta û hemî harî me kirîn. Ez spasiya hemû dikim. Ez nizanim ez ê ça qenciya vî xelkî ser xwe rakim. Ez hêviyê ji we dikim ev ê di avê de jî bûm bînin derê. Hewara xwe digehînim wana. Hikûmeta herêmê. Erdoganî behrê twîne. Heke êkiyê wana bada çend xewasê Tirkiye hemê qulipîne serê behrê de zîtirîn în te derê. Hevjîna Îsayê take rizgarbûya wê belemê bû ji sercemê 35 kesan. Ew çîroka xwe vedigerît û behs li rîdanê wan nexweşiyat ket yên ku hatine di rêka wan de. Her wisa daxwaz ket leşê her çar zaroyên wê yên ku ta niha deryayî ceda mayîn bihêne derînan û vegerandin bo Kurdistanê. Heştî heyvo deh bî, saet heşt û nîvî şev bî em çûn. Yanî nebî nîv saet hatin gotin me li Baxîra siyar bin. Em lê siyar bîn şev bî got Baxîra cî de kaptin dê we bit û dê înit ve. Me nizaniya ku ne û şikestiye û Xwedê cew ji nexweş bî û Baxîre ji xirabî bî motorê wê. Yanî em çekê çûn û motorê wê şikest. Piştî motorê şikestî Baxîre bin av bî. Me êdî nizaniya çilon bi çîka hat. Ketin nav gemiyê de me êdî ha şona nema. Mawekî dirêj em man di avê de kes li hewara me nehat yanî hê şeş sax bîne şona kes li hewarê nehat. Heke yanî hewarek hat ba ew heşte da sax bin li gel me. Piştî hingê pêl hatin xeniqîn û fetisîn û yên mirî û bes min bi xwe mirina zelamê xwe û kurê xwe min li ber çavê xwe dît. Kesûkarên Îsayê spasiya wan hemî kes û layenan dikin yên ku hevxemiya xwe bi wan diyar kirî yan jî harîkariya wan kirî û bi taybet kawerêkanî ku mezaxtiyên veguhastina termên qurbaniyan bi stoyê xwe vegirtîn û dibêjin hîvîdarên hikûmet çarekê li rewşa xelkê Kurdistanê biket û rêgiriyê li çûna hevwelatiyan biket bo ji derveyê welatî. Dil û can spasiya miletê xwe yê Kurd dikin her cihekê hebit. Ez ji biçîk û mezina, ez ji pîr û cihêla. Em deyndarê wan e û qerdarê wan e heta em sax jî bin. Em çi ca mineta wan ji ser xwe na rakin. Kawerêkanî mubaşereten yê li gel me axiftî gotî tekarîf hemî ez ê dim. Yanî heke wisa bitin hema hemî dê derkevin çin kevin van behra de. Harîkariyê alemê bêt kirênê wisa çênabitin. Karî ser wisa bi serê alemê nayêtin. Spasiyê me bo dezgehê me yê hikûmetê yê Zaxo, çi ji belediyê, çi ji hikûmeta me ya herêmê. Spas bo hemiya ke harîkariya me kirîn. Hikûmetê xemsarî dabînkirina mafên hevwelatiyên Herêma Kurdistanê de kiriye. Lewma ew jî ji neçarî û bi rêkên neyasayî welatî bi cih dihêlin û gelek caran karesatên diltazîn peyda dibin û çûna wan dibîte dumahîk wexera wan. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmaniyê Peyam, Zaxo.